Karê xebatê aborî berdewamkirin û ferebûna projan e. Em proja mezin dikin, fere dikin û xortir dikin. Yanî di nava projana de projeyê me yê keftîrya heye. Bi navê Hêvî me hatî vekirine. Werşa me xiyata heye bi navê Reng e. Dîkana me Lavîn heye. Ew ya jî yê cilê jinan e. Cil û bergên jinan e yanî. Di nava projana de jî projeyê me yê çêleka heye. Yanî em hêda hêda mezin dikin, fere dikin, zêdetir dikin. Niha jî me daniye li Şêx Çopan e çêlekê me, malbateke li ber e, jin dayik e, xizmet dike, penêrê wê çêdike, sirê mast be mastê wê hêvan dike, sirê şîr be jî şîr datîne. Proje me çêlek e yanî belkî bi piranî çar sal nebê heye. Ê berê hindik bû, niha me zêde kiriye û hîn jî em kê zêde bikine. Zata dayik jî li vê derê heye xizmetê de ye. Dayik e, malbateke yanî û dayik û. Zilamê xanin li ber vê derê li ber va çêlekanan in û di serê wextê xwe de mûsimê xwe çi bê wî karî radikin û mast û penîrê wê jî em li bajêr difiroşin. Yanî malbat hê dixwazin li sûqê hê gerek dibê kî ji me dixwaze em warga difiroşine wan dotine ba wan a mehelê. Va jî projeyekî me ye yanî va jî di nava projeyê me de projeya werşa reng e bi navî reng tê naskirin. Destpêka ku me vekir 11 meh bûne me vekirê hîn kêmî salekê ye. Destpêka me vekir destpêkê de me perwerde vekir jinan tot xwe perwerde dikir î xwe hû dikire derze î xwe hû dikire hebkê î xwe hû dikire dirûnê tasmîman yanî. Piştre niha sebitîne niha haliyen 27 kes tê de kar dikin piranî xwe jin e tê de zilam jî hene. Ê ser şodêrê ye, ê tefsîlê cihê ye, yanî gî cuda cuda ye. Niha jî yanî tefsîlê me destpêkê yanî cilê zivistanê bûn, manto bûn, zaten bi logoyê wê dihate naskirin, me li Kobanê gî belav dikir û li milê Cizîrê jî tê belavkirin û milê Hesekê jî. Niha jî ana jî em derbasî Helebê dikin yanî bi daê xwe. Niha jî dest pê kirine taximê pemî didirûne. Me gelek taxim derxistin yanî tasamîmê wan a pir modêlat hebû û ne tenê yanî em gorî modêlê reyê xwe darin. Mesela pirî hê tajirin dibê ji me re vê modêlê derxin em gorî modêlê ew dixwazin, gorî sêrî ew dixwazin em ji wan re derdixin. Û yanî hedefê me jî ji vê vê projeyê de ino jin xwe pêş bixe, yanî karek dest jinê de hebe. Tedî werşe jî yanî piranî xwe bi jinê tê naskirin, jin tê de kar dikin, xwe pêş dixin. Kanin alîkarî yanî bi malbatê re bikin, malê xwe bi rê ve bibin. Zaten ji perwerda hane ku li vê derê jî jinan pirî hat dît yanî ne tenê ku li ba me kar kirin. Hînekî xwe li vê derê jî ma hînek jî di malê xwe de niha yanî kar dikin, xehetî dikin, dirûnê dikine, cilê jinan didirûne yanî xwe pir pêş xistine piştî perwerde ku me li vê derê vekir. Perwerde ebrî mehekê bû teqrîben yanî bes teqrîben devê heftê jinî me xerican. Pir tasamîm û cilê me li vê derê zaten em dîkanê xwe lavîn jî dotî yanî difiroşin li wê derê. Xisûsî taximê pîceme û pantron in vê derê. Bi rastî pir darice di bajêr de yanî pirî in û tê naskirin bi logoyê reng zanin ê werşa me vê derê ye. Va jî yek ji projeyê me ne. Projeyê me yê dikana lavî ne, cilê nîseî ne. Yanî ê jinê ne, cil û bergê jinê ne. Pir tasamîmê me di vê meheleyê de ê werşê me ye. Yanî te dî logoyê werşê me jî bi navî reng e. Pir tasamîm jî yanî em modêlata bîdaê xwe jî pirî ji Tirkiyê diwesînin. Pirî jî em bîdaê Sûrî tînin. Yanî ba me mixtelat tê. Yanî enwa tê de hene. Li vê derê jî dayikeke li ber e. Teqrîben yanî va dîkana lavîn çê şeş sal bîye heye. Yanî hek dor em vê jî fere dikin. Berê dikana me pir biçûk bû. Piştî me werşa ava kir bidaa xwe derxist ê niha pir mezin bû. Yanî me mezin kir, mehel mezin kir. Me bidaa tê de zêde kir. Yanî nêzî 2000 qut'e tê de ye niha. Es'arê me jî zaten nebînê sûqê ye, kêmtir e. Ji ber ku pirî bidaa ê me yî werşê ye têdî yanî kor û resmanî wê ê me ye. Eno ji ê sûqê ile kêmtir e. Me got yanî va ji ber alîkariyekî ji miletê me re be em bînê es'arê ê mehelê din nadin. Taban ne dolar e, bi sûrî didin. Yanî ku mehelatê din ji to didin em kêmtir didin vê derê. Baz yek ji projeyê me ye Aboriya Jin in. Projeyê Keftîriya Hêvî yanî bi navê Keftîriya Hêvî tê naskirin, bi navê Hêvî ye. Va yanî va projeyê me bi ortaxê ye yanî şerakê ye. Em û ortaxê xwe ne. Teban ew ya tê de dimîne. Bes em nênikî nonikî tenê wextê hesîb em tênikî. Yanî hedefê me jî ji vê meşrûê ino cî rahetê ye. Kêfxweşî ye, heval hev di kom dikin tênikî. Celsa tê de hene ê hene, ê heflatan, ê eyed mîladan, munasebe giştî yanî tê de tê hazir kirin. Heyna zaten heflek tê de çêbûye. Û celseyê eyed mîlada tê tê çêkirin. Yanî projeyekî pir xweş e. Yanî milet pê kêfxweş bûye. Teqrîben mehek bûye me vekiriye. Yanî mehekê de hate avakirin yanî vebûye. Mewqeyê vê jî tê naskirin xerbî Melebê Şehîd Bawer. Yanî qopî xerbî tê naskirin vê derê. Zaten me hem jîr elanî wê jî çêkiriye bela kiriye. Yanî ê ku dixwaze were kî tê naskirin. Yanî kanê sefheyê wê kevê jî sefhe bi navî Keftîrya Hêvî ye jî. Zaten haliyan va projeyê me dawî ye. Çar projeyê me tedî haliyan heye. Zaten rê pêş de jî em hîn dixwazin proja fere bikin. Yanî plansazî pêş me hene em hîn metameke xwe ava kin, mehedeke xwe pêş de bixin yanî vekin. Pêş me hîn proje hene.